Di demekê de ku xelkê Îranê li seranserî welêt xwepêşandanan li dijî kuştina Jîna Emînî didomînin, berpirsên Amerîkî dibêjin ew ê bi berdewamî gavan bavêjin him ji aliyê muhasebekirin û vê û him jî ji aliyê piştrastkirina ku xelkê Îranê bi hêsanî mafên xwe yên rewa yên derbirîna aştiyane bi kar bînin. Amerîka ji bo alîkariya gelê Îranê di van xwepêşandanan de Di çi kiriye û dikare çi bike? Ji bo ronîkirin û şîrovekirina vê mijarê niha rêzdar Şukriya Biradost, lêkolînera ewlekariya navnetewî bi riya Skype ji vir ji Washingtona paytext bi me re ye. Dem baş Şukriya xanim, tu dibêjî Amerîkiyan çi di vê derbarê de heye ji bo ku pêşkêşî xelkê Îranê di van xwepêşandanan de bikin? Dem baş bi we bo bînerê we rê bide berê her tiştekî ez serxweşiyê bidem, sersaxiyê bideme malbatê şehîdê îro di baregehê partê di Rojhilatê Kurdistanê Başûr niha ji em diaxivin ev bin burdmana dron û mûşekên Îranê ne em dizanin nêzîkî gelektir ji 20 dronê xwekuj Îranê hêrîş kiriye ser wan ew jî yekek li encamê ev xwepêşandanên navxwe ya Îranê ye ku di herêma li Rojhilata Kurdistanê dest pê kiriye bo boye seba wê hindê ku Îran bixwazî hêrişkirina ser baregehê Partê Rojhelatê Kurdistanê wekû bêjin amanca wan ev e ku hizira giştî ya xelkî bibene cihekî dî û şerî şerekî dest pê bikin yan hêrişekî dest pê bikin ku amanc û dirûşma xelkê bigorin ku ew baweriya min ew pîlane yan ew Tişta ku ev hizirê lê dikin ji destpêka ve xwepêşandana giştî ya Îranê şikest xwariye, nikare bigihîte tu encamekê. Ser pirsa ve bo Emrîkayê em dizanin yanî wekû xwe Jake Sullivan jî çend rojê berê ew tişt got ku 2009 dema ku xwepêşandanê Îranê dest pê kirin ku digotinê Green Movement yanî hereketa kesek di Îranê dest pê kir 2009 hingê Obama eve Jack Sullivan we dibêje dibêje hingê Obama ew şaşî kir û piştgirî neda xwepêşandanê Îranê 2009 lê em dersa xwe fêr bûne yanî em fêr bûne ku ev tiştekî xelet bû dibît em niha piştgirî bidene xwepêşandanê Îranê. Lê di heman demî de ku dibêjî em ê piştgirî bidene ku em piştgirî ji vana dikin û ev her biryara ku Îdare Derveyê Emrîka ser wê hindê ku Elon Muskê piştî ku daxwaz kir ku dikare piştî pirsiyarkirina çend kesê Îranî ku daxwaz ji Elon Muskê kirin ku piştî Îranê înternet qut kiriye ser welatî ku alîkar bide ku înternet bigihîte Îranê. Elon Muskê got ez dikarim eger Wezareta Derve ew sanction ya ew dorpêçê aborî ser vê ser Îranê ser vî beşî raket. Wezareta Derve Îran Amerîkayê şêwazekî gelekî lez bersîv da ku ev tişt hati ev dorpêç hatine rakirin yanî rê vekir ku alîkariyekî wisa bête dan bo Îranê ku ev ve tiştekî gelek gelekî balkêş e û tiştek gelekî girîng e ku bikarî alîkar bî bo xelkê Îranê lê li heman demî de jî Wezareta Derveyî Emrîka behsa wê hindê dike ku dixwaze ge Îranê bikeve rêkeftinekê ser kêsa etomî ku eve nişa dide ku gelek kes ku ev ev kesê ku dibêjin ev rêkeftina etomî gel Îranê dergehekî ve dike ku bi milyonan dolar pare bigehîte ev rejîmê. Wextê ku rejîma Îranê ev xwest pare bigehîte destî dibîte sebeba wê hindê ku hêzên çekdarê Îranê di navçê de bihêz bin. Em dizanin 2009 jî her wisa bû bi pê niha document henin belge henin Piştî ku dorpêça aborî rabû parê Îranê di bankî de azad bû. Baş e Şikrî Xan bibûre ez axaftina te dibirim. Ev di derbarê em bêjin xwepêşandanan de, di derbarê van êrîşên îro de em bi hêvî ne ku berdewam nekin. Lê eger hat û êrîşên wiha berdewam bûn û Îran bi tundtir em bêjin êrîş kir li Herêma Kurdistana Iraqê wê demê Helwesta Amerîkî yanî pêşbîniya çi yekê ji Amerîka tê kirin? Tenê daxuyanî û şermezankirin bê, tiştekî li ser erdê bê, hûn çi dibêjin? Zanin berê her tiştekê ew hêrişe di aliyê grûpekê hatiye kirin, Spay Pasdara Îranê ku li aliyê Amerîka eve grûpekê terorîstî ye. Yanî em ji bîr nekin grûpekê terorîstî aliyê îdara Amerîka hêriş kiriye ser bingehê Partê Rojhilatê Kurdistan û axa Kurdistanê. Di aliyê nîvdewletî ve dibêt helwêstekî cidî bi rastî bête kirin çunku eve derbasbûna sinûra welatekî diye. Yanî eve dibît bêjin rêxrawê nîvdewletî kombûnên ser vê danin dibît Amerîka helwêstekî baştir hebî ser vê hindê ku Îranê mehkûm ket di heta di bijin UNê de jî bît ew tişte bête berçavgirtin ku çi helwêstekî cidî beramber Îranê bête wergirtin ku Îran neşêt xaka Kurdistanê derbas kete. Tiştek ji bîr nekin Îran di hem Iraqê de hem navxwe Îranê de. Ew xwepêşandanên ku henin hem teşkîla dewleta Iraqê bûye sebeb wê hindê ku Îran bi rastî nizanî çi bike tê ektereka ku bi rastî di hemiyan em bêjin di navçê de ekterekê ne dewlet e û lawaziya vê di aliyê ewlehiyê de heye Kurd in. Ji ber vê Kurda dikete amanc. Heta eger Başûrê Kurdistanê baregehê Partê Siyasî Rojhilatê Kurdistanê neban jî ev car ji Îranê baweriya min dê Herêma Kurdistanê kiribû amanca hêrîşê dixwe. Çunku hem em dizanin di ew zexta ku ser Bexdadê heye ser Herêma Kurdistanê heye ku ser grûpê ser bi Îranê rêkevin ku hikûmetê teşkîl din. Hem niha em dizanin ku xwepêşandanê di Îranê di navça Rojhilata Kurdistanê dest pê kiriye û dirûşma Jin Jiyan Azadiya Kurda ye. Û ew xwepêşandan jî heta niha bi awayekî aştiyane bi rê ve diçin. Lê Şukriye Xan eger hat û em dizanin me berê ji nûçeyê de jî got ku hêzên polîs dibêjin ew ê hêzê bi kar bînin yanî wê tundbûnê hîn bêhtir bi kar bînin li dijî têkderan li gor ku ew bi nav dikin. Wê demê eger ew hêz bihate bikaranîn herhal dibe ku reaksiyona xelkê ew jî tundtir be. Yanî pêşbîniya wê yekê dibe ku ev xwepêşandanên aştiyane wekû ku Bihara Erebî çêbûyî bibine ber bi tundiyê ve biçin û êdî em bibêjin rewş têk biçe. Wê demê eger wiha bû em bi hêvî ne nebe jî civaka navnetewî û bi taybetî Amerîka dikare çi bike ji bo redkirina wê yekê? Zanî cudahiya ew xwepêşandana gel Bihara Erebî çi ye? Di Bihara Erebî de gê bîra we di Misrê de di welatê dî de kombûn di nav sentereke bajêr hemû xwepêşandan kom dibûn. Ew xwepêşandanê van bi hejmara xelkê li nav senterê mezinê bajêr re bû. Di Îranê de wisa nîne. Xelk dizane eger di senterekê de kom bin bi hêsanî tê bêne kuştin di aliyê hikûmetê de. Ji ber wê tu bere xwe dideyê yenî piçir piçir li hemî cîha de xelk xwepêşandana diket. Îran cografyayekî mezin e. Hemû carê xwepêşandanê Îranê dema ku çêdibûn di Tehranê çêdibûn evan tîna hêzê serbazî dibirine Tehranê xelk Li Kirmanşahê welat bajarê dî dibirine Têranê. Yanî çi cara bi hev wisa pêk ve hemû nerabûne sepiya. Ji ber ku welatekî wisa bi coğrafyayeke mezin xwepêşandanekî wisa heye û hem wekû min got di ciyekî de kom nebûye senterek bajarekê di kolan kolana de ye. Bo hêzê ewlehiyê Îranê gelekî zehmet e kontrolkirina wê. Ev e berê her tiştekê. Ji ber vê eger xelk berdewam bî di van xwepêşandana, eger ew ê hindê ku ez navê danêm şorişeke, revolution e, ne tenê êdî xwepêşandan e, tu bigehîte encamekê. Tişteke dî jî heye niha çunku çavê cîhanê hemû ser Îranê ye. Îran bixwaze em dizan niha nêzîkê Em amara ku Bes heyî car din jî car din jî Şukriye xanim yanî ji her wiha ji li hinek welatên erebî jî wiha bûn xwepêşandan û em bêjin şoreşên aştiyane bûn ji aliyê xelkê ve lê car din rejîmên herêmê tiştekî nahêvêjin ji bo ku tundbûnê bi kar bînin ji bo rawestana wan xwepêşandanan. Ez vê pirsa dawiyê ji te bikim eger zehmet neyê bi kurtî tu bersivan bidî. Tu dibêjî ev tiştên dawiyên ku li Êranê çêbûyî em çi xwepêşandan çi ev êrîşên îro jî Wê bibin egera wê yekê ku rêkeftina navokî bi şûnda bê ketin yan jî bi pêş de bê ketin. Yanî wê wê bi erînî li ser van hewlên rêkeftina navokî bibe lê neyînî be. Zanî ser rêkeftina atomî çunku niha Rafael Grossi yanî di di ev kesê ku di hêza atomiya cîhanê mudîrê vê beşê ye niha gel Îranê ketiye danûstandinê. Îranê ew zextê ku navxwe heye Niha ew şert û mercêt ku cîhan bijin hem Emrîkayê welatêt ku ew rêkeftina etomî de henin dixwest ku Îran sê saytêt etomiyê xwe bi berçewronî bide te Ajansa Etomiya Cîhanî ku ev sê sayt çima uranyum tê de peyda bûne. Îranê nedixwest alîkar be, nedixwest bersîv bide. Ev e bû sebeba rêknekeftina wan e. Lê ku niha dirûma navxwe Îranê bi salê hatiye zehmet dibît rêkeftin gel Îranê çunku navxwe Emrîkayê em ji bîr nekin Kongre, Senet û xelkê siyasî vêrê ser vê hindê niha dibêjin eger bê tu rêkeftin çêbît bi pê ew biryarê ku îdara Biden dixwaze pareyekî gelekê banka de azad bît û bidene rejîma Îranê. Eve jî hêza rejîmê bo serkutkirina xelkî, kuştina xelkî gelek kes ji bîr nekin. Eve bû navçeyê xirab Şukriye xanim dawa lêbûrinê dikim dema me kêm e. Şukriye Bradost lêkolînera ewlekariya navnetewî tu ji vir ji Washingtona paytext me re bûyî. Gelek spas ji bo dema te. Spas xweş.